Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hûn tev xêr hatin, ser çavan hatin. Heqê we helal bikin, meha Remezanê me we aciz kir. Lê belê me xwe feda kiriye înşallah ji bo Partiya Doza Azad, ji bo gelê xwe. Lewra em dibêjin ev nêzîka sê dönem Diyarbekir xîzmet nabîne û li her derî fuhşiyat, li her derî fesadî. Li wê gorê înşallah bê çawa Pêxemberê Xuda dest bi dawa Xuda kir, dest bi xebata Xuda kir, ji xelkê xwe re hîzmetê bir. Înşallah em ê ji wek wan pêxembera meqseda me, gaya me, armanca me, gaya me, armanca me ewil riza Xuda ye. Ewil em ê Rebbê Alemê razî bikin, piştre em ê vî miletê xwe, vî gelê xwe razî bikin, lewra em ê xwe amadeyê xizmeta wan bikin. Bê çawa wan pêxembera dema ku xizmeta xwe dikirin gotin În ecriye îlla elallah, mikafata me li ba Xuda ye, em mikafata xwe ji Rebbê Alemê dixwazin, înşallah her wekî wan pêxembera em ê jî bêjin ya Rebbî mikafata me ji te wekî din tu beklentiya me tune. Înşallah bi vî hawî em ê xizmetê ji vî însanê re bibin. Ji bajar û bajarê vî memleketê re bibin, ji qezê vî memleketê re bibin û ji gundê vî memleketê re bibin. Malûm belkî we taqîb kiriye em nêzîka heftakê me dest bi xebata hilbijartinê a seçimê kiriye. Dîsa malûm piştî Kongreya mezin a ewil artık ji bo ku em têkevin hilbijartinê, ji bo ku em têkevin seçimê tu mane Tu engel nema, ji bo wî hawî înşallah em jî Partiya Doza Azad yanî Huda Par em ê têkevin înşallah mihellî seçimê û înşallah ji bo ku hem li bajarê Diyarbekir hem li qezê Diyarbekir ji bo ku em qezenç bikin înşallah em ê xebatê xwe bikin, em ê xizmetê xwe bikin. Li gor vî ji gundiya re xisûsen ji temsîlciyê gundiya re hê zêdetir îş dikeve. Ji bo wê me rehs kir. Înşellah ji niha şûnde heftê carkê em ê bigihîn hev. Heftê carkê nêzîka 40 50 heb gundê Bexdara ne. Em ê li ser wan gunda bisekinin. Înşellah li wê gorê yek bi yek em ê wan gunda ziyaret bikin. Em ê meqseda xwe bêjin, em ê armanca xwe bêjin, em ê gaya xwe bêjin. Em ê mêzekin bê çawa di sûretê Yasîn derbas dibe bê çawa di dewra xwe de wek Hebîbî Necar ji xelqê wê bêjin ew kesê ku ji we re heqiyê dibêjin, ew kesê ku xîzmeta we dikin û dema ku vê heqiyê, vê xîzmetê dikin tu tişkî ji we naxwazin, hûn tabîî wan bibin. Em hêvîdar in ku xelqê me xîzmetê me bibîne, me nas bike, piştî ku me nas kir ku tabîî vê Partiya Doza Azad bibe, înşellah em dibêjin xelasiya dinya û axiretê înşellah wê hebe.